Oo dîsa telefon e. Alo. Kurê me here cinîkî av de. Biçim cinîkî av dim. Erê. Xwedê ez naçim a. Min got here. Xwedê here. Çi gava mirov kom jî kir ebedê telefonê bo mirov dike. Mala Xwedê berxweş mirovî vekir. Dîsa ve telefon e. Alo. Kura re hefaza bo biçî wî heta ez bêm wan. Biçim çî ka bije ve? Hefaza. Hefaza? Herê. Xwedê ez neçûmê. Te ere hefazê çî? Min got here bîne. Kiçe ez dê te talaq dûm ez naçûmê. Xwedê çi? Talaq, talaq, talaq. A de here min tu berdayê û dî neyê malê ha. Got here hefaza. Ma were hefaza ne? Babam xîr e de telefona min dike. Ne ne reîsim e, ne reîsim. Oo dîsa ve telefon e. Alo. Xwarê te ev min çi lê bikim? Kuro de here bila para xêr bo te bin. Bes e telefon ke dî. Kuro zanî te çi ke? Min çi ke? Te dengê xwe li bavê xwe bilind kir û te ji naxwe jî telaq da û te parê xwe xir dan hevalê xwe. Çi? Yala dê bi xwe neke xem. Eko ereb bi teyar e.